Leyla Sultan kiye? Leyla Sultan ji Mêrdînê ye. Ez 26 salî me. 13 sala ez li Edenê jîm. Ev 13 sal ez li Stenbolê dijîm. Ez û malbata xwe em tev em li vê derê ne. Em ji Mêrdînên lê ez bawerim ez du derba tenê çûme Mêrdînê. Ev jî eyba min e. Em 5 xuşkubirane, 4 bira ez tenê qîzim. Birayê min mezin heye, sê jî ji min çûktir in. Em li vê derê Stenbolê dijîn. Zarokiya me 5 salê me dest bi dibistanê kir. Ez 5 salî bûm, ez pir çûk bûm, dema got min dest bi dibistanê kir. Ez bi Tirkî nizanî bûm. Ez diçûm mektebê, li wê derê mamoste timî bi mir dixeyidî, digot çima bi Tirkî nizanî filan bêman. Çima tu bi Kurdî diaxivî, Kurdî çi ye? Kurdî çawa çi ye? Milletê Kurd heye yani lê wan qebûl nedikir. Bi zorê hînî Tirkî dikirin. Dema got em Tirkî nediaxivîn, awsal destê me dixistin. Çima hûn Tirkî naaxivin. Pir zor bû li Edenê ez dijîm, dema got ez çûk bûm, ez li wê de çêbûm. Ji ber wê li wê derê pir bi zehmet derbas bû ew wext. Ez çend salî bûm, ez heft salî bûm, bavê me heft bû şeş. Ez nayê bîra me, bavê me ket hepsê li wê derê, li Edenê. Ji ber got tiştê siyasî dibûn. Tiştekî tibikî jî nekî jî dîsa bi wan zev dikirin wan davêtin hepsê. Li wê derê diya min ji me re marketekê vekir, piştî ku bavê min ket hepsê. Ez heft salî bûm bawer dikim wexta got market hat vekirin. Ez nîro me li dikanê dinarî, birayê min mezin sibê li dikanê dinarî. Diya min jî diçû terle. Em wisa dahinekê em diçûn mektebê, dahinekê me marketê dinarî. Wisa derbas bû, heta ne 10 salî bûm ez. Bavê me wê çaxê ji hepsê derket. Şûnde ew hat li dikanê nerî. Paşê em wisa dîsa me dest mekteba xwe kir. Ji xwe me mektebê dejê nedixeriya. Hem em çûn marketê hem çûn dibistanê pir bi zehmet bû, em dibetilîn. Îja piştî ku bavê me derket em hinekî wisa rehet bûn, bêhna me vebû. Şûnde em tenê çûn dibistanê me li dersê xwe dinarî. Çawa bêjim, dibistan û şixul her du li ber hevdû nediçû. Ez pir bi zehmet diçû, yani ez pir diwestiyam. Ez biçûk bûm jî, bav tune bû, dê jî diçû şixul. Ji ber wê em pir diwestiyan, em pir çawa bêjim xemgîn dibûn. Her du jî nelba me bûn. Birayê min sê heb ji min çûktir hene. Ez 10 salî bûm, birayê min ê çûçik çêbû. Neh bûm, 10 bûm. Ez diçûm dibistanê, ez diçûm dikanê û min li wî dinarî. Pir bi zehmet bû. Lê ez dîsa pir kêfxweş bûm. Ji bo min wext xweş derbas bû. Erê pir zor bû, lê xweş bû. Çawa bêjim, di nav malbatê de em hemû pir westiyan. Em hemû li Edenê. Lê li vê derê em pir rehetin li Stenbolê. Ne wek wê derê. Wê demê pir pirsgirêk hebûn, ji ber wê em nikaribûn li wê derê bi rehetî bijiyan û zimanê xwe em bi rehetî nikaribûn biaxivîn. Me zimanê xwe ji bîr kiribû. Ev 4 sal e ez di vî karî de me min zimanê xwe pêş dibir. Lê berê ez ne wisa ew qas baş min nikaribû ez biaxiviya me. Birayê min çûk navê wan hemû kurmancî ye. Lê tevê kurmancî zanin, kurmancî nizanin. Birayê min mezin. Zanin fêm dikin, lê nikarin bizêvirînin. Ez çixazî bi wan dixeyidim dibe em çi bikin, em nikarin tiştekî pir bi zehmet e. Hema dibêjî wisa Kurdî biaxiv, ez nikarim biaxivim, zimanek giran e. Çê nabe. Navêyekî çiya ye, navêyekî wardîn e, navêyekî kanîwar e, navêyekî mazlûm e, navê min jî Leyla Sultan e. Ji ber ku navê wan kurmancî bû, heft sala kîmlik nedan me. Belê, digotin em nadin. Heft sala bê kîmlik em li Edenê dijîn. Tiştekî pir zehmet bû. Em çûn nexweşxanê kîmlik tune bû. Li derekê kîmlik tune bû. Em çûn dibistanê digot ka kîmlik. Kîmlik nade em çi bikin? Wisa demek pir zor me derbas kir.